guhtarên xwe bikin. Ev ya ji derfeteke mezin e ji bo me Kurda. Ji ber ku li vê derê mixabin di medyayê em bêjin medyaya Tirka da bi tu awayî cî nadin berhemên Kurda an jî Kurdî ez wisa bêjim. Her yek ji me hewl dide li ser malperên xwe van berhema pêşkêşî guhtarên xwe bikin. Gelek baş e ji bilî klîpa Gulê ku nam li ser ekranê dibînin. Hêjayan niha jî li ser vî berhemê huneriyên û hunermend Dawakûrê Kurdistanê Rewşen Debriya Skypê ji Diyarbekirê digel me be. Êvar baş û bixêr hatî ji bo bernameya hashtag destpêkê em dixwazin tu pêhtir behsa vî karê xwe yê hunerî bike. Bi taybet heger em behsa peyvên stranê bikin ku ji helbestekê hatiye girtin ji sala 1932 ve hatiye nivîsîn. Ev helbest ji aliyê Kamran Ali Bedirxan aynî ew sala ku we got sala 1932 de hatiye nivîsîn. Helbet ev klîba strana Gulê ez bêjim berî sê roj beriya niha li ser platforma YouTubeê û ji aliyê sponsorê klîbê War TV ve hate weşandin. Min albûma xwe ya Tov destpêka 2020 de derxistibû. Ev albûm ji 10 stranên kurmancî pêk dihat. Ji vê albûmê klîba Gulê jî klîba sêyemîn e û ez gelek spas dikim bi beşdarbûna televizyona wê jî ez gelek kêf xweşim. Silav û rêz ji hemû temaşevanên Kurdistan 24 re hêvîdarim hûn tev baş. Gelek baş li ser amadekirina vê klîpê ji aliyê kêve hatiye berhevkirin yanî bi giştî xebatkarên klîpê bi me bide nasîn. Belê. Helbet ji ber pandemiyê em bêjin rewşa müzîkjenan, rewşa hunermendan mixabin roj bi roj xirabtir dibe hûn jî zanin. Derfetên konserdayînê mixabin tune ye. û wisa xuya dike ku hê saleke din jî em ê di vî halî de bin. Helbet tendurustiya cîhanê ji hemû tiştî girîngtir e. Lê ji bo hinek ketkaran, axlev jî ji bo hunermendan rewş xirabtir e. Ji loma jî War TV xwest ku piştgiriyek bide çend hunermendên Kurd ku derfet nabînin divê serdema pandemiyê de stranên xwe belav dikin. Berî her tiştî em spasdarin ji War TV re hêvîdarim ev bibe mînak ji bo rêvebirên çand û hunerê yên televîzyon û saziyan. Niha guhtarên ku albûma Tov guhtarî kirin ez baş dizanim ku ev albûm soundeke profesyonel û di asla cîhanê de hat amade kirin. Vê albûmê di kategoriya world müzikê de em dikarin binav bikin. Bi qasî ku me xwest ev albûm xwedî asteke bilind be, me xwest ev klîbên wî jî bi qalîte ve baş be. Çaku te pirsî ji roma amadekariyên vê klîbê jî bi rastî jî nêzî hema bêje sê-çar me domiya. Me xwest li gor peyvên helbestvanê nemir Kamran Ali Bedirxan sînaryoya vê klîbê jî bi vî awayî em amade bikin. Ev klîp giştî ji aliyê 14 kesan ve pêk hat. Çîrok û sînaryoya vê klîbê ji aliyê min û aranjörê stranê Hakan Gürbüz û derhênerê hunerê ew jî xwedî hemû eserfîkstan Hüseyin Akgül ve hate nivîsîn, sînaryo me bi hev re nivîsî û derhênerê giştî jî Kadir Yücel e. Kadir Yücel jî li Stenbolê ew jî hunermendek derhênerek gelek baş û serketî ye. Hem Karl Rawî kir, hem em bêjin bi giştî edîta wî jî û anîmasyona jî lê zêde kir. Her wiha SFX, maskeyên û pirtûkên ku hûn di klîbê de dibînin bi rastî jî di nav hema bêj 20 rojan de hatin amade kirin. û her wiha cil û berk li kargeheke taybet hate amade kirin. Dîsa porê min, xemla min jî bi taybetî ji bo vê klîbê hate plan kirin. Ez li pêşberî we hemûyan jî cardin spasî ji vê tîma xwe re tîma klîbê re dikim. Yanî di encamê de klîba Gulê bû yekemîn klîba fantastîk ya Kurda. Em bi vê encamê jî gelek serbilind. Rast e hem sînaryoya klîpê û rengê ku di nava klîpê hatine bikaranîn rastî jî baldarin.
باشە تو وەکو هونەرمەندێکم دەخوازن ناریناتە لەسەر کلیپێن کوردی بگشتی بزانم پێتویە کلیپ چاو بنگەلۆ وادەم تە بەحسابێ بابەتێ کرد بەحسا بابەتا کوالیتیا کلیپان بله هێویدارم تەماشەوانên û guhtarên we jî jê hez kiribin bi rastî jî gelek şîroveyên xweş dibin klîbê de hatine nivîsin ya rast yani ez jî weke hunermendek nû hêdî hîn dibim çêkirina klîban çawa tê çêkirin lê ez dizanim ez karim bêjim yani mesela çend serborî û fikrê min heye ez karim van tişta ji were vebêjim parve bikim berî her tiştê divê mirov yani guh bide stranê bê stran behsa çi dike çîroka wê çi ye rîtma stranê bi leze an giran e çawa ye em bêjin yani peyv û muzîka stranê çi hestî dide mirov xemgînî an yani şayî tirs an jî hêrsbûyên an yani stranek romantik e stranek çawa ye li gor vê divê senaryo bê ava kirin û li gor vê divê meriv li ser bifikre senaryo divê çawa be yani li ku bê kişandin çawa bê kişandin û berî her tiştê yani divê mirov li kesên ku di karê xwe de pîsporin bişêwire tiştê herî kêm di nav civata me de ez vê qey şêwirandine yani kesên pîspor hene di nav me de lê bes em ji me werê em dikarin hemû tiştî serê xwe bikin yani ji derhênerek, ji nivîskarek, ji helbesvanek divê meriv bipirse ka bê baştir çêtir meriv dikare fikreke çawa çê bike ji kesên ku di teknîkê de baş e divê meriv van însana bîne serkar wekî din yani kêm care mimkün e ku müzik şenek hemû tiştî bizanibe ya hema bêje nemimkün gelek baş e hunermenda delal em ê biçin babeteka din ji ber kêmiya demî min temaşala perên te yên fermî li sosyal medyayê kir wek diyara tu li sosyal medya çalak e هيا چی قاسي وكو هنرمند و سود جهبونا سوشيال ميديا وردقرا بله sosyal yani medya civaki derfeteki pir mezin dide ji bo hunermenda ji bo ku xebatên xwe bi rêk û pêk bi guhtarên xwe re bidin nasîn û bidin pêşberî wan ji ber ku em bêjin di televîzyon û em bêjin saziyê mê Kurda axleb jî li bakur mixabin tunene û em bêjin em hemû xebat û hunerên xwe li ser medyaya civakî hewl didin biafirînin û parve bikin ev ya derfeteke mezin dide û medyayên em bêjin civakî dwarê dijîtal de her ku diçe pêşvatir diçe em hemû xebatên xwe hem dwarê konsera da hem berhemên xwe yên nû em dikarin li wê derê biafirînin û pêşberî guhtarên xwe bikin ev ya ji derfeteke mezin e ji bo me Kurda ji ber ku li vê derê mixabin di medyayê em bêjin medyaya Tirka da bi tu awayî cî nadin berhemên Kurda an jî Kurdî ez wisa bêjim her yek ji me hewl dide li ser malperên xwe van berhema pêşkêşî guhtarên xwe bikin gelek baş e ji bilî klîpa gulê ku nam li ser ekranê dibînin berhemê tê huneriyê dahatî wê çibe çi proje li berdestê te hene belê Anha helbet albuma min nû ye yani îsal derket û mixabin ji ber pandemiyê me de ew derfet nedît ku em vê albûmê bi rêk û pêk bidin nas kirin konserên wî hem li Tirkiye hem li welatên din li ser cîhanê em bidin nas kirin mixabin ev derfetê me çê nebû ji bo hunermendan jî anha ew derfet tune ku ji ber koronayê lê bi giştî anha ez hewl didim albûmeke nû çê bikim ji bo 2021 an jî 22 diya wê bê çap kirin weşandin hege em derfet bibînin dîsa bi ekîbeke Yunanî re em ê stranek wek duyet em ê çêkin straneke gelerî straneke Zahoyê ye em gelek jê heskin ew stran wê bibe ez rêm qey yekemîn duyetek bi Kurdî û Yunanî ez hewl bidim vê projeyê ser bixim û wekî din çend stranên me ku li benda aranjeyê ne û li benda klîban e em ê van xebatên xwe jî bidomînin mixabin niha derfetên konserdayînê tune
gelek başa rawşen çelîker ji Diyarbekira Bakurê Kurdistanê tu digelme bû gelek spas ji bo te hunermenda delal. Ez jî gelek spas dikim û daxwazek min heye ji hemû guhdarwanan berî her tiştê spasiya xwe ji wan re jî dişînim. Gelek şîroveyên xweş jî nivîsîne û hege klîbê jî temaşe bikin, biecibînin, bi nas û dostên xwe re jî bila parve bikin, bila haya dost û pismamên xwe jî jê çê bikin û bila şîroveyên xwe ji me kêm nehêlin li ser platformên muzîkê jî bila me bişopînin. Ez gelek spasiyê xwe ji we tevara bişînim. Bimînin di xweşiyê de. Şev baş. Hêvî dikim peyama te giha bi dest xweş.